Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sad, bînerên Êvara Badînan, xoşhalên careka dî em wîn geştine vê gudu ji bo pêşkêşkirina bernamê hewa Êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername li rojan ên tête pêşkêşkirin. Radbît mêvandariya kesanek yan çend kesan e bo yekê li vêrî giftugoyek bête kirin. Çi ev giftugoya ya girêdayî bi projeyê ve yan jî yê girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me yê rojê. Bo pitir xizmetkirina hewayên hêja û xoştivî, ev rû kam rabûyne mêvandariya doktorê ji zor hêja, Doktor Fadil Omer, nivîser û rojnamevan. Babetê me yê ev rû kamna yê xwedî dê girêdayî bîtene bi rojnamevaniya serdem ve. Me li Herêma Kurdistanê karê rojnamevaniyê kiriye çi? Me bi xwe kiriye pîşe yan jî me bi xwe kiriye arezû? Kîj kêşwana bîtin dê baştir bît. Heker karê rojnamevaniyê bû karê duwê yan bû karê êkê û êkê dî jî digel da dê çi rojnamevaniyê peyda bîtin? Rojnamevaniya me ya Herêma Kurdistanê kîj biyavên xwe daye evrûke? Çend geştiye astê rojnamevaniya cîhanî? Em çend digel vî serdemî bi rê ve çûne bo yekî xizmeta rojnamevanî û xizmeta welatê xwe jî bikîn? Ev pisyare û çendî pisyarên diyên wekî va dê digel doktorê berêz hêne giftûgû kirin. Hînên hêja jî şên pirêya wan jimara wên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara hebîtin digehîte doktorî. Doktor, destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera serçava ev rû bo êvara badîna. Serçava êvara te û ya hemî bînerêt me bi xêr û xweşî bikin inşallah. Zor zor spas. Doktor, em destpêkê hosa biçîne nav babetê xwe de em bêjîn rojnamevanî li def me bûye çi? Li def me li herêma Kurdistanê taybet em bêjîn heker em nav li xwe bidanîn rojnamevan yanî li def me rojnamevana bûye karek, bûye pîşeyek, bûye arezûyek, bûye çi? Û kîşkêş wana jî bît dê baştir bît. Helbet eger em hemî em bêjin rewşa Kurdistanê bi giştî li ber çav wergirîn, rewşa wê aborî, dergehê em bêjin yê şolî, şêwazê şolkirinê, şêwazê berhemînanê, ez şêm pitir îhtîmala bêjim delîveyeka yan dergehekê jiyanê bûye, pitiriş tu bêjî em bêjin tiştekê dî. Bi rastî li astekê gelek gelek berteng em şîn bêjin pîşe ye. Bo hinde mirova pîşe ye îhtîmal e. Çunkî hindeka bes hema li rojnamevaniyê kar dikin ew jî tu şê bêjî hindî tilê destan in. Yanî ku ew e ku bes rojnamevaniyê şolê rojnamevaniyê yan medyakariyê biket û pê bijît. Û hemî taqet û şiyanê xwe bidite wî karî tinê. Em em şê bêjin arezû ji ku arezû behra pitir ew ew ê destê nivê sînê heye ew kesê diheş yanî em bêjin medya yan divên derkevin li pêş cemawerî yan ji bi rengekî xwe nîşa bidin. Ev ê tenê ji behra pitir wan jî rû kiriye medyayê û yanî cihek bi xwe li erdekî dîtiye. Bes em dibêjin wekû pîşe mana mîhne Ez bêjim Kurdistanê yanî li astekê berteng nebit nebûye. Îhtîmala pitir dergehekê jiyanê ye, pitir dûv de arezû ye, dûv de îhtîmala pîşe bit eger em vê rêzbendiyê bo çêkin. Zor baş. Doktor eve hemî têkelawiyek çêbû yanî eve lawaziyekê naxîte karê rojnamevanî yan jî vêt eve her hemî di gelê kevin yan jî em bêjîn ya sê û temam kem Yanî eve di nava civakê me de wisa, li hemî civaka wisa nîne. Dîtina min eve girêdayî dûvelankiya şolê medyakarî ye. Yanî wextê te saziyek, em bêjin rêveberiya avê te heye, mane? Rêveberiya serbixwe ye. Bajêrvaniya Duhokê ya Zaxo ya Hewlêrê yan zanim kêrê kêrê hemî serbixwe ne, rêveberî saziyên dezgehên serbixwe ne. Bes medya ji bilî avehî, Bi dîtina min li Kurdistanê ew medya azad a serbixwe ku em bêjin budca xwe hebit, jêderê xwe hebit û berdewamiya xwe hebit ku xizmetekî pêşkêş kir bera wî xizmetê piştevaniyeke berdewam lê dite kirinê çi kesek piştevanî lê bikit yan ji dewletek yan hikûmetek yan her aliyek. Ew ew renge nîne. Behra pitir Medya kariya me li Kurdistanê rastî yanî de eger em rastgo bîn gel xwe medya kar medya kariyeke em bêjin ya hizbî ya gelek cara berteng jike. Ev e bi giştî ez nabêjim te hemî wesan in bes bi giştî wesan e. Bi vî rengî dibite dibite şûna bibite desthilata çarê şûna bibite çav li ser komelî û ser pêşkeftinê û ser roşenbîriya giştî heta dumahiyê û yan bijîn rûydanê dinyayê bo veguhêzit yan jî bite parçeyek aktîv di jiyana rojane xelkî de bite dûvelanka siyasetê. Eve eve nuqtayek dîtina min eve eve xalek ya nuqtayeke gelek giring e da ku em bi babetî hemiyê bigehîn. Rojnamevanî medyakariya Kurdistanê ne desthilata çarê ye belku dûvelanka siyasetê ye. Wextê dûvelanka siyasetê bit dê eve bit jî siyaseta hizba xwe. Helbet dê eve bit eva em dibînîn yanî. Li erdekî di berê xwedî azad e, li erdekî di berê xwedî bend e, di berê xwedî erdekî sinordar e, di berê xwedî erdekî tirs dibaxif, di berê xwedî erdekî hind wêrek e, sinora dibazîne, hinde cara zordar e, hinde cara dibîjî berê xwedî zordariya lê hatiye kirinê. Yanî ev hemî rengê tenê te dibîne de ji ber çî? Çunkî ne serbixwe, çunkî ne xwedanê biryara xwe ye. Desthilata çarê nîne. Wextê desthilata çarê nebit, Medya ji ber hindê jî ez vê dibêjim yanî ev dûvelankiya wê bûye egerê hindê ku bi vî rengî bit ev rengê vê gavê em dibînîn. Zor cemil. Li gelek welatên pêşkeftî dema mirov dibînît yanî medyayê cihê xwe kiriye em bijîn rojnamevaniyê bi diristayî cihê xwe kiriye û desalata çarê ye gorankariyên gelekên mezin diketin diktor yanî şêtin civakî hemiyê bi livînîtin û dîf em ji karê xwe de bînt û bet. Lê li Herêma Kurdistanê madem desalata çarê nîne Yanî xelk dê çawa dîf denguyê mîdyakarî yan em bijîn rojnamevaniyê bi giştî hêtin şêt tiştekî biketin yan jî dê gelek lawaz bît herêk wekî em kurdî dibêjîn boqa ber derê xwe bît. Eger tu berê xwe diyê ne sindik me tinê hema rojhilata navîn jî. Belê belê. Ereb jî dibêjin te henî eger yekî tiştek got eger ne bi dilê guhdarî bit yan ew ê werdigirt wê gotinê dibêjte bi erebî dibêjte heçî cerayît. Ev ser laperê rojnama. Yani gotina ve gotina rojnaman e. Belê. Gotina rojnamê ew xwe eger eger cihê eger desthilat baye da berpirs bit. Rast. Gotinê dire û yê çêkirî û yê niza çî çî nedikirin. Da wê bêjt ewa pitir xelk baweriyê jê biket ewa pitir xelk pê bête girêdanê. Çunkî desthilat e. Desthilat jî lazim e pêdivî ye desthilat berpirs bit. Yani Bes Wextê wesa nebit, wextê dîvelang bit, dê wê bêjit ewa yê ser de. Wekî ku dibêjinê Hecî Cerayî, dê wê bêjit. Dê wê bêjit. Li vê rê jî, yanî li Kurdistanê jî bi rengekî neyêdî em dişên bêjin em ji parçeyekî ji vî sîstemê Rojhilata Navîn. Yanî ew tiştê di rojnameyê de tête belavkirin, eger bi dilê wergirî bit û bi dilê xwendewarî bit, yanî bi xwe dikete babet. Eger ji xwe dijî hizir û bîrê tu ya ne wekî hizir û bîrê tu wî bin, êkser dijatiyeka ya seranserî yanî ya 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 bê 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 gumanî wekî bêjin hema ekser bite dij. Çimkû mucerred ne digel wî ye. Çimkî ne digel wî ye. Gele cara jik eger ew aliyê siyasî ew digel rojname û medya kariya wan çi bêjt ew ji bite dahol digel wê digel wê pîkê wekî bêjin digel wê zirnayê lê dit. Eger ya hevirk û berhingarê wan e çi bêjit dijatiyê dikir xwe bila rastiyê ji bêjit. Zor ca. Yanî eva henê ne cihê bawer ya tu neşê vî rengî xelkê yanî bibî cihê baweriya xelkî. Vî rengî tu dê xelkekî tu neşî xelkê li dor xwe kom kî bêjin wala filan televîzyonê, filan radyoyê, filan Nebûne jêde. malperî, filan ewa diye ho gotiye û xelk hemî bawer bikin û bibite em bêjin renge rêberiyekê bo reya giştî, bo reya xelkî bikit da ku bişêt reya giştî çêkit. Yanî medya Kurdistanê ez ez dibêjim te ta ku nuha neşiyaye bibite ew rêberê ku reya giştî çêkit. Eva henê wextê tu neşê wê bikî pirsyareke yani wekî bêjin nîşaneke pirsyarê mezin tê de dananê pa rolê medya li Kurdistanê çi ye? Rolê desalata çarê çi ye? Bes heman dem de şiyaye du berek yekê çêket yanî du cepha çêket, du çemsera çêket yan sê yan çar yan heta dîma yanî her êket em bêjin rebîa xwe da beramberî êdî rawestî. Helbet ew eve pirsyar û gewherê babetiyê li vêrê diyar bit û dê eve jî ez ê nuke bo te bêjim ka çi eve belgeye ku ewa me ewilî gotî ku desthilata çarê nîne û dîvelank e dê wê ji dê li vêrê jî diyar bit eve jî belgeyek e. Yanî li Kurdistanê mixabinî dibêjîn medya çi cara piştevana niştîmanî û welatî û xelkî û heta dumahiyê nebûye. Yanî nebûye dengê xelkê, nebûye dengê em bêjin Cadê giştî. Paşeroja vî welatî, ne yanî dengekê nîştîmanî û neteweyî nîne. Dengekê hizbî ye. Ji ber hindê jik her hizbeka siyasî helbet bernameyê xwe hey, siyaseta xwe hey, boçûnêt xwe yêt heyn, hevbendiyêt xwe yêt yêt navxweyî û yêt derveyêt heyn. Herêk ji wekî xwe yani wekî dibêjin hizir dikir û hevirke jik û heger nebêjim dujmine digel hizbê dî. Vê rengî medya wekû dîvelanka siyasetê dibite boqeka mezin bo heldêrana dengê neşas bi hera pitir ew xwe li nesaziya û pêkve nejiyanê û şerkirinê wan tişta xwe dikite xwedan. Ji ber hindê jik Yani dibêjim mixabinî ve ez behsê hemiya nakim, ez behsê hemî medya kurdî jî nakim. Bes bi giştî em şên bêjin bi hera pitir ji medya Kurdistanî medyayeke şerengêz û şerxwaz e. Hema ew aliyê siyasî em bêjin hema du gotinê nexweş gotinê yek û du ew êkser daholê şerî didin. Eger medyayeka nîştîmanî û neteweyî baye wextê du partê siyasî nekokî navbeyna wan de çê Ew dê hewl det lêk nêzîk ket. Çunkî ne di berjewendiya neteweyî de ye vê gavê em bêjin Hizbê Kurdistanî eger vê gavê em berê xwe dine rewşa vê gavê ne di berjewendiya kê de ye eger Hizbê Kurdistanî nekok bin. Berjewendiya kê de ye eger hikûmeta Herêma Kurdistanê hilweşit? Berjewendiya kê de ye eger rewşa herêmê bi giştî têk biçe? Xerabtir lê bê Berjewendiya kê de ye eger eger hizbê siyasiyê di Kurdistanî hind nekok bûn ku cumahîkê berokê di cengê berokê pêşmergeyê jî sistî û xaviyek bikevtê. Ev e ev e ev e dijî em bêjin her bo çoneka neteweyî û nîştîmanî ye. Zor jin. Ji ber hindê jî erê medya mefrûza xwe kê kir bi xwe de? Mefrûza medya Ha eger eger desthilata çarê ba, eger dengê xelkî ba ye, helbet nedibû şerengîz yanî em bêjin nedibû nedibû egerê ku em bêjin rewşa giştî hêjta xirabtir têk bidit. Zor can. Doktor, zorbeya em bêjin welatên xerbî û heta dîmayê ew jî her êk hizbek in û her êk bîr û boçûnek in û her êk em bêjin heta dîmayê bîr û boçûnên xwe yên hizba xwe ne. Lê heke tu sehke em bêjin medyayê ji giştî desthilata çarê ye û şêtin dengê cadê bîtin û xelkî xwe tê de dît yanî dibînîtin ku ev e ew ew heta dawiyê. Ew jî wekî te gotî hizb in û heta dîmayê. Boçî ew hizb in û şiyaye de bibîte desthilata çarê? Em jî hizbîn û neşiyayîne bibîne desthilata çarê. Evê çi çi wekiriye? Dihête gotin dê bijin manê ev e tenê 20 û çend salek in lewma me kesê akademî nedanayîne va ciha. Bi egerê hindê ye ku me kesê akademî nîne, me nedayîne va ciha, her destê kesanên hizbî çawa berpirsekî hizbê, mekteb siyasî, serkirdayetî û heta dîmayê her ew in vana da şûlkin ku va teherukata çêkin yan jî. Ez wê tiştekî dî vegirêdim bi rastî. Yanî ew ê ez nebûna em bijîn yan jî nepêgihiştin yanî em erebî eger peyveke erebî jin da bînerên me baştir tê bigihin nuzûc. Nuzûca hizra neteweyî li Kurdistanê nebûna hizra nîştîmanî li Kurdistanê ev e eger e. Yanî li her dewletekê dewletê serweriya heye. Ew serweriye te vê te nevêt partê siyasî bin, medya bit, dadgeh bit, hikûmeta hikûmeta wî welatî her dezgehekê giştî û yê taybet girêdayî wê yê li bin bin sîbera wê wê serweriyê. Li Kurdistanê serweriya hizbê siyasî heye. Ji ber hindê jî her her medyayek, her dezgehekê medyayê ne girêdayî nîştîmanî û girêdayî netewe ye. Ne girêdayî wê serweriya bilind e. Girêdayî hizba xwe ye. Ev ce dê bi te dê bi te rengvedan û dengvedana wê hizba siyasî ya ewa bo kar diket. Ji ber hindê tu wê ewa tu li derve dibînî rast e rojname rojnameyeke hizbî ye. Bes rojekê ji roja neşêt wê xeta sora neteweyî û nîştîmanî Bezînet. Rast e dê bernamê hizba xwe ewa dî dê em bêjin îhtîmala dê gelek qelem hebin em bêjin şerî bo hizba xwe bikit bi qelemî em bêjin li ber peret rojnamê bes dumahîkê dumahîkê ji hinde xetêt heyn xetêt serweriya nîştîmanî û neteweyî ne ew rojname û ne hîç rojnameyek neşêt wan xeta bibezîn me li Kurdistanê ew xeta nînin. Ji ber hindê jî em neşên miqarinê bikîn. Yanî em neşên rojnamevaniya Kurdistanî û ya dewleteka rojavayî em bêjin dayîne berê ku bêjin boçî ev e wisa ne ev e wisa ne. Çunkî çunkî ew bîe ew jîngeha tê de ew rewşa rojname tê de û ew miletê ew rojname bo derdikevit wekî yek nîne. Îca wextê te du tiştê jêk cuda hebin, em bêjin bînam hevberkirin dê renge sitemeke, renge zoriyeke dê ewadiyê te dê dê li me jê te kirinê û dê li xelkê dî jê te kirinê. Çunkî bi rastî tu neşî bêje Kurdistan dewlet e da ez medya wê beramberî medyayeka dewletekê bikim. Ez şêm bêjim te heta Kurd bi xwe jî ji bilî peyva Kurd em neteweyekê êkgirtî nînin pîvanêt Ewropî yan yêt Rojavayî yêt neteweyî. Li wê rê jî em em cuda ne. Yanî ez bêjim em bêjim hevberkirin îhtîmala bo hindê baş e ku hindekêt em bêjin yêt akademîst yêt zana ku rewşa giştî bixwîn û berewpêş bibin baş e. Bes ema tu hevberkî da ku tu bêjî wela ew ji me çêtirin dimayekê de her wesa bit. Dimayekê tu çî biya vê berê xwe diyê di berê xwe diyê ew ji te çêtirin ew ji te çêtirin ew ji hemî hemî ew ji te çêtirin ji ber çî? Çunkî ew dewlet e tu ne dewlet î. Ewa xeteka danay ew xeta em bijîn ev heram e naçê bîtin kesek heykelê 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 dewletê ye. Heykelê dewletê hindek serweriyê xwe teyn hinde tiştê teyn bo hemiya pîroz in. Bo hemiya. Her hezbek bît, her layek bît. Wekî heremê em bêjin heger em bê qoça desthilatê, qoça dewletê, qoça nîştîmanê, qoça wedê serekê hey ew sere bo hemiya pîroz e. Hemiyê li bin wî serî. Li Kurdistanê me hez partî siyasî wesa nin. Ema ji partî siyasî derkeve kesê çi tiştê dî wesa nîne. Zor. Ji wextê wesa nebit tu neşê em bêjin ew muqarne xelet e. Zor. Doktor em dê vê peywendî wergîn vekirine timamiya bernameyê. Babê Argeşî bawerê me digel me. Êvar baş kekê Bilber. Baştir se serê min. Gelek spas sax bî dest xwe çêl te û bernameyê jî dikem û bi xêra dina mamostayê jî dikem. Zor zor spas. Kerem ke mamosta. Gelek spas. Mamostayê gotî hemberkirin digel welatekê Ewropî û ya ya me ew dewlet in em ne dewlet in. Sebeb vê gotina hene ez bêjim hemberkirin divê ser esasê rewşenbîrî û seqafeta we digel me bête kirin. Eger ew jî însan in em jî însan in. Em jî şiyên xwe pêş bixîn. Wek wa bila em dewlet nebîn. Bes lê mişkîla me di vêrê de digel rewşenbîrî û seqafeta me bo rojnamegeriya kurdî ye. Eger beriya çend roja li welatê Emrîka ew xwepêşandan û ew kuştin û ew şer çêbû li ser reşpîstekê, erê rojnamegeriya Emrîka û têgihiştina Emrîka bo vî babetê henê û rojnamevanê wan neşiyan evî babetê henê hinde biazirînin ku babet mezintir lê bihêtin. Belê ev çende henê nehate kirin. Çimkî werin sîstemê heye, qanûna heye, li welatê me, li cihê me ev çende henê me nîne. Tenê yasa li ser wereqeya hatiye nivîsîn û pêgirî pê nayête kirin. Eger vê gavê di naveroka çendîn kitêb û pertûk û qewanînên perlemanê me derçûn ya hey ema kar bo pê nayête kirin niza. Hema tiştekî biçîk di navbera her du hizbekî de dê çêbîtin, te dîtin rojnamevegeriya vî alî Te dît teşeneceka wisa çêkir bo rexêzî, teasubek bo xelkê me çêkir, te bivê nevê dê aciz bî, te bivê nevê di wî layênê henê nehet kê, te bivê nevê di wî layênê henê êxî. Ka çawa ev rî ke em medya me de bînîn ew çend kenalekê di kurdî evê ku li başûrê Kurdistanê pexşî bû û seranserê her çar parçeyên Kurdistanê dikin. Dê bêjî şerekê wesayê li navbera wa de hey, dê bêjî ev ev 50 sal e ev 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 însanê tenê dijminê diêkin. Bo çî? Çunke rojnamegeriya me, însanê me neşiya evê çende henê pêgiriyê pê biketin çunke ji serkirdeyetiya me, ji her serkirdeyetiya hizbekê hebîtin rênma û yasayê di wa bo rojnamevegeriya we ev e. Eger şerek çê biba rojnamegerê me yê serbixwe ba, bê ku îazek ji serî bo hatba çi ba lîqayekê serkirdeyekê biketin, endam parlemanekê biketin were ev ev çende henê dê çawa hête çareserkirin? Ez bayekim de gelek baştir bîtin. Belê çî dibîtê dê çawa şer germ bîtin. Dê çawa rexêdî tawanbar ke. Dê wel wî endam parlemanî jî ke. Dê wel wî siyasetmedarî jî ke. Ku ew jî medanê xwe bi derkevîtin hindek gotinî dê bêjîtin xelkê me hêşta helçûn der peyda bîtin. Zor. Bavê Argeşî zor zor supas bo te. Me peywendiyek odiye? Belê. Mamosta te hay ji bavê Argeşî bû dibêjtin ne li ser esasê hindê ku ew dewlet in em ne dewlet în lê dibêjtin ser esasê rewşenbîrî û têgehiştina me vêtin miqarne bête kirin vêtin em rewşenbîr xwe rewşenbîr kên xwe têbigehînîn wî haletî dê gehîne wana jî bila em dewlet nebîn. Min rêz bo bo kekê me hene yanî ew xwe babet vî rengî ye yanî babet ser astê kesa dê berê xwe dê ser astê komalî berê xwe dê. Eger ser astê kesî tu berê xwe dî babetî kekê me rast dibêje tu wisa ne bo kesa. Bes wextê tu bi giştî berê xwe dî komalî komal bi çi ve pêk ve girêdaye. Yani wextê tu behsê komalekî dikî komal her komalekî her komalekî ser rûyê erdî her civakekî ser rûyê erdî komeka tiştê hevpişkê teyn ew hevpişke bi nisbet wana pîroz in. Bes me li Kurdistanê giştî li Kurdistanê ber ji evan bêjnê başûrê Kurdistanê yan ji herêma Kurdistanê. Belê. Me vê gavê me çend tiştê hevpişk li her cihekî hene ku bi nisbet hemiya pîroz in. Wekî êk e. Heke xelet bû bû hemiya dê xelet bît. Heke dirust jî bû bû hemiya dirust e. Me çend ew tiştê hevpişk hene. Li hemî welata hindek ew tiştê hevpişkê teyn hemî muttefiq in ser. Bo nimûne mêjû e. Fransî vê gavê Napolyon îhtîmala Bo êkê êkê eger ez rûs bim dê berê xwe dimê kabirekê şerker e. Yê hatî welatekê diyê dagîr kirî, bi zava kirî ku Rûsya dagîr kir, nizam çi an Ewropa geleka dagîr kirî heta dimayê. Ez eger kurêk ji wan dewleta bim dê dê berê xwe dime ka em çawa berê xwe dine Cengîz Xanî çukî li dibistanê li vêrên medresê me me fêr dikin ku Cengîz Xan kabirayekê durindeyê hov bî nizam çi an Teymûr nik heta dimayê. Ew dewleta Ewropî jî wisa berê xwe dine Napolyonî. Bes Fransî çawa berê xwe dine Napolyonî? Wekû qehreman e ku wekû em bijîn wekû êk ji kesanê tu wan ê mêjûyî yê ku yê ku serferaziya Fransa ava kirî. Pîroziyek ji pîroziyê. Belê yek ji wan yek ji pîroziyê Fransa ne ihtimala bigev tu Fransa bi xirabî behsê Napolyonî bikî dê rahêlne te. Bes ihtimala tu li dewleteka dî Ewropî behsê bi xirabî kî ne dûre keyfa wî bê. Bêşt ev ew bîya wê hatî welatê min dagîr kirî. Cengîz Xan jî wesa eyn bo vê deverê. Mesela dibistanê me difêr kirin ku Cengîz Xan kabrayekî hovê, durindeyê nizanim çî çi ye. Bes heta vê gavê jî merqedê wî xelkê çin ziyareta merqedê. Bo hindekê dî pîroz e. Pîroz. Belê belê. Ev eva henê aha me li Kurdistanê me çi tiştê hevpişk heye seranserî em hemiya em pîroziyekê bînê. Em bêjin aha ve pîroziyê di me ne çênabit kes ji vê derbas be. Soçin. Me ew nîne. Ji ber hindê jî Ji ber hindê jî rast e û ne rast e. Rast e em mirov în, bes erê mirovê me, kesayetiya mirovê me çend wek ya Ewropî ye. Yani da, da, vê, da eger em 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 haşayê guhdara û bînera em, em direwal xwe nekîn, erê em em ji bilî şeklî, em bi eqlî ve çend wekî însanê Ewropî ne. Erê me çend me çend afirandin hene, me çend em bijîn me me di mêjûyê de wekû Kurd de bijîn. Me çi çêkiriye? Me di felsefeyê de çi berhem heye? Me di zanista me di kîmyayê de me çi kiriye? Me di fîzyayê de çi kiriye? Me di biyolojiyê de çi kiriye? Me di dermansaziyê de çi kiriye? Me di doktoriyê de çi kiriye? Me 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 heta di mayê vê gavê daha ewa dî. Ne bes me, Rojhilata Navîn hemiyê çi kiriye? Bes her yekî behsê xwe keyin. Eve cuhî sê sê çar melyonek in, gel şeş heft melyonek e li Ewropa û Emrîka heta nuha 20 Nobelê wergirtîn. Bi ya vê cuda cuda de. Çunkî miletekê zîrek e. Bes me çend Nobel hene. Rojhilata Navîn hemî êkê Ereb Nobeleke wergirtî ew ji Romanya wergirtî. Îhtîmal e şû baştir ji hebin bes nedane, îhtîmal her bûn dê dane. Eva henê, eva pîvan e. Erê em ji wekî wan în? Pirsyar ev e. Sorcan. Bes diktor, serenca min bo vêrê bû tiştekê çîtin. Me behsê serweriya niştîmanî kir û eve hindek xetê sor in heqîqet dest dirêj kirin bo geleka xetera ne li ser em bêjîn layenekê hizbî belku bo hemiye wekî em gelek cara nimûna em bêjîn sefînê dêynîn heger xereq bo em hemiyê tê de û nîva behrê ew heta dîmayê û me jî di beramber de Tiştekî heye ku em bêjîn kiyaneke, hikûmeteke, ev hemî hêz û layeneyê di wê hikûmetê de pişikdar in, wezaret û heta dîmayê rêveberî û heta rêveberiya ku ya ragihandinê jî me di nava vêrê de heye. Baş e xeletî bi tenê ya ragihandinê ye ku şiyaye destê xwe dirêj kete serweriya niştîmanî va xetê sor bezînî yan xeletî dibîtin ya em bêjîn hikûmetekê ye ku neşiyaye rêgîriyê li hindeka biket. Boçî nexate ser şaşê bo hemî dinyayê diyar biba meselen hemî kurda evro ke Bilbil Ebdula di bernamê êvara badînan de filan destdirêjiye kir em dê wî siza deyne vî sizayî û filan televzona dê û bêvanê û heta dîmayê. Heker eva hebaya dayî em bêjîn filan kesî siza de dê hindek bi xwe pê ve çin dê paş ve çin we nakene ve. Tu bêjî me ev heba da baştir nebû. Ez nizanim yanî me nevêt em ji medyakariyê biçine nav Zor cane bes be ku em bêjîn çavdêr. Siyasetê û sîstemê hukimraniyê û qanûnê û nizam çi ew dî. Ka çend mumkin e tu li vî welatî tu qanûnê em bêjîn sed ji sedê cih bînî. Tatbîqê. Yan çend mumkin e wekû ez wekû ez xewna welatê xwe vedibînim, ez xewna paşerojê vedibînim Ka çend di vê rewşa me ya giştî de yan xelkê me çend wekî me hizir dikin. Yani rast e gere cara îhtîmal e em em ev texa dilê xwe de ev ev texa dibêjinê texa bijare, texa rojnamevan, texa rewşenbîre, texa me nivîskar e heta heta dimayê em bêjin ev desteka bijare ji komelî. Ne dûr e hinde cara xewna Swîdekê vedibîne, xewna Brîtanyakê vedibîne, xewna heta dimayê. Ve mafê me ye. Bes me çend şiyan hene ku em wekî wan bîn. Ev e tanê guneha ez nabînim guneha desthilatê tenê ye, guneha em bêjin ya ya hikûmetê ye yan jî ya ewa dî ye. Guneha me hemiya pêk ve ye, guneheka giştî ye. Ez gere cara we dibêjim, ez dibêjim bo çî, bo çî miletekê pirtûbelav li seranserî dinyayê dê hêr tizilek dê peyda bit, dê êt. Brîtanya û Fransa û kakî dewletê tîngê cenga cîhaniya êkê û berî hingê ewan dewleta hemiya razî kit hemiya ne ku evan cihiyê dinyayê hemiyê kom bikit li Filistînê erdî bikirin û ji Ereba û niza çî heta dimayî heta dewleta xwe çêkin. Boçî em li ser erdê xwe bîne me neşî em dewleta xwe çêkîn. Ji ber hindê jî ez ji ber hindê dibêjim te. Yanî bila min xwe gelek yanî em em sergerm nebîn em gelek methaj nekîn rastî. Yanî ev miletekê zindî ye. Pir tu belav li dinya hemî hat ser erdê xwe yê dêrîn dewleta xwe çêkir. Vê gavê yek ji pêstirîn dewletê Rojhilata Navîn e. Em ê ser erdê xwe me neşiyan dewleta xwe çêkîn. Bo sîverê mafê daye me ku em dewletê çêkîn. Lozan hat ew mafeş mestan. Rast. Du sê saleka de. Bo çunkî me kes nebî. Çunkî me me netewe nebî. Çunkî me me serkêşekê neteweyî hingê nebî ku bişêt me me bere aqarekê dî bi. Ew ê hatîn jî bi rengekê dî bûn. Yanî babetekê dî ev ev ne babetê rûşname bi rastî min nevêje ez gere biçim navî babetî de çunkî em ê hatîn behsê medyayê çîn. Doktor em dihîne ser mişara germa bernameyê. Cenabê te gotî guneh e yanî yan em bijîn zulm e, xedre ye mirov rojnamevaniya em bijîn Ewropî ya biyanî ya xerbî hember rojnamevaniya kurdî bîn te hember wê yan em bijîn helsengandina wisa bikin. Cenabê te wekû nivîserek û rojnamevanekî berinî asil bajêrê Dihukê û li Herêma Kurdistanê tu me di kîj qonaxê de dibînî? Em gihiştîne kîrê? Yan jî em Rawestiyayîne berê me li hindeka bên bo me çarekî bikin yan jî livlivek heye ew livlive ne tu wî astê pêdivî de û jimare nahête kirin. Nexêr em wila gelek bê hêvî jî nebîn yanî ev gotin min gotî mana wê ne ew e ku em me çû nekiriye an em çû nînîn an jin zom çî. Tu zanî eger tu berê xwe diyê xwe lazim e pêdivî em bizanîn em ji notoyekê were peyda bîn. Çênabet em em hizirkîn berî notoyekê em tiştek bîn. Rast e berî notoyekê Kurdistana derketî sala 1898 yanî rast e jîna derketî rast e rast e nizanim roj Kurda li Stenbolê derketî rast e yanî heta dimayê destpêkê yanî emrê emrê rojnamevaniya Kurdî û medyakariya Kurdî sed sala pitir e. Rast e radyoya Êrîvanê hebûye û radyoya Tehranê hebûye û radyoyê Şoreşê hebûyne û Vê gavê em ê bi televîzyon de çi hemû te ketîn. Rast e heta dimayî wextê hikûmeta heta hikûmeta Iraqê ji wextê xwe televîzyona Kerkûkê vekiribîn Kurdî bî. Ev hemî rast e. Bes ev hemî tu neşê bêjî ji bilî ku ez zimanê wan e naveroka ka kurdperwerane û niştîmanperwerane ya Kurda nebûye. Behra pitir wan rijêma derê xistiye ku da Kurda pê qane bikin yan ji Kurda pê bêdeng bikin. Eva henê Medya kurdî ya durist, ya ku girêdayî welatî, ya ku girêdayî nîştîmanî, ya ku azad ji ka dê çi bêjit û ka çi hêvî û armanc hene, ji notoyekê dest pê dikit. Yanî emrê rojnamevaniya kurdî ya durist tu çi bêjî 25 sal in. Ez zêdetir emrî nadimê. Rast e ezmûn hebûyne, rast e me berî hingê salê berî hingê salê em bêjin şêsta û heftê û Heta vê dimayê me rojname heta rojname rojane ji me hebûne. Bes erê kîşkiş wan desthilateka Kurdî rêveberiya wê kiriye. Kîşkiş wan nûneratiya desthilateka Kurdî kiriye. Heta kar di nav desthilateka Kurdî de kiriye. Nebûye ji bilî îhtîmala sala heftê heta 74ê. Duêrê hindek renga azadiyeka ya em bêjin ya neteweyî me hebûye. Tu yê biya vê çar salî de. Şûrê derkevt heta notoyekê tu neşê bêjî me medyayek hebûye. Me medya şoreşê jî hebûye tu şê bêjî ew medyaya bes medyayeka cemawerî nebûye. Ew medya digihişte kê? Çenda dixwand? Dest kê diket? Çend şiya bandora xwe li ser cadê hebit? Yanî ev çarçovê digele berteng de bi dizîkî ve heta eger hat ba dîtinê nedûrê xudanê hat ba sêdaredanê. Vî rengî ez şên bêjim te eger tu lêkolîneka durist ya medya kurdî bikî ya ku ya ku ya kurdiya em bêjin ji aliyê siyasî û aborî û heta dumayê ve ez şên bêjim te emrê wê ji notoyekê dest pê bikin. Notoyekê were em ê vê helsengînî ka ji notoyekê were çi hatiye kirinê heta vê gavê. Eva hinê dibite babetekê dûr û dirêjê îhtîmala akademî ne dûr e hindek nameyê masterê wê doktorayê ser bêne çêkirinê. Ka gotara vê qonaxê çawa bûye? Naveroka wê çawa bûye? Şiklê wê çawa bûye yê ev medya di van sala de hatiye pêşkêşkirinê? Çi hat çi zêdehî çi zêdekî kirîne û çi kêmasî lê hebûne? Ev hemî dê bine dê bine mijar ku mirov em bijîn çavgêranekê li hemiyê bikir. Piştî wela me di van 25 sala de me hû kiriye me hû nekiriye. Eger em hû bikîn baştir e. Bes çarçovê giştî de eger em xeriteyeke giştî çêkîn bo babetî bi dîtina min tiştekî hatiye kirinê bes ihtimala ihtimala em bijîn tiştê tu yê nerênî yan aliyê nerênî û yê selbî ji babetî ihtimala gele cara pitir bûye şiyê yê erênî erênî û başiyên wê zor. Yani vêca ew em şên ser wê jî rawestîn yanî wekû danûstandinekê tu li vî boya vî bikî ka bo çî baş e bo çî xirab e. Dumayekê jî dizivirîn dîsa her ew destpêkê ka em bêjîn rojnamevan rojnamevanê Kurdistanî jêderê wî yê darayî çi ye, jêderê wî yê hizirî çi ye, bawerî bi çi heye, ka ser çi em bêjîn çi rewşekê û çi binemayekî dest pê kiriye ku vê rojnamevaniyê eva em dibînîn pêşkêşî bîner û xwendewarî dikin. Zor e. Doktor em ê hîne ser jêderê darayî. Zor car heqîqet dikevîte ber guhêd mirovî û li dîwanekî li cihekî dê rûnî xwarê dê bişte te hekir te pareyekî baş hebîtin dê şêy rojnamevanên zor em bijîn pihêz derêxînî dê şêy rojnamevanên wisa derêxînî ku peyva akademî tu bidaniye ser yanî wekî em bijîn yê rastgo bîtin destê xwe dirêj nekete em bêjîn ew tiştên pîrozên welatî pare dişêt mîdyayeka wisa çêket û dibîtin wextit wexta jî de li herêma Kurdistanê pare jî hebûn yanî pare şêt we biket yan muxlisî û hez û viyana kesî li ser karî dê şêtin wak wî karî encam bidin. Babet pêkve girêdayî ne yanî tu neşê bêjî ema vê gavê êkê gelek muxlis û zana û nizanim çî heta dimayî. Ez ê tiştekî din monekê dîn mehtimala baştir rohn bit. Bila te profesorekê etomî hebit. Yanî bizanin dê çawa etomî kite kehreb dê çawa kite qumbela etomî dê çawa hemî nav hemî zanit bîne bibe gundekê me li deverek ji van deverê me hemiya bila li wêrê bêjê bo min bo min şolekî bike. Yanî bo min kehrebêş etomî çêke mesela. Ma dê çi ket? Ne şiyan hene, ne pare hene, ne amîret hene, ne alaf hene, ne bes ew tinê zanîna wî tinê rap û rûta li wî heye. Ev zanîna rap û rût dê çi ket, çi naket? Bila çend muxlis jî bit, bila çend wefadar bit heta dimahiyê, bila çend xwînger jî bit. Bes dimahiyekê her dê hewcey çi bit? Dê hewcey teknolojiyayê bit. Dê hewcey piştevaniya darayî bit. Mexseda min pê tu çi rojnamevaniyeka durist ya rêkûpêk ya pîşekar ya modern bi hemiya çêdibit. Bêyî teknolojiya nûyî, bêyî amîrêt nûyî yê ku serdemane yê ev sala hatîne çêkirinê, tu neşê wêneyekê, bo nimûne eger behsê televîzyonê dikîn. Tu neşê wêneyekê balkêş yê diya xelkî ku xelk berê xwe tu bêjî wellahî wênê vê televîzyonê law e. Eger te xelkekê şehereza û têgehiştî jî nebit medyakariyê de em bêjin hem şehereza bit di medyayê de hem ji backgroundekê zanistî û yê rewşenbîriya giştî û yê em bêjin her zanistekî tiştekî jê bizanit mirovekê xwe ava kirî yanî medyakarekê yê xwe ava kirî te nebit Dumayekê jî bi tu yekî bînî nizand ka çi dibêjt yan ji nizand pirsyara bikit yan ji nizand ew ê beramberî wî çi diaxivit. Dumayekê naveroka medya te dê lawaz derkevit. Û gel van herduka her mirovê pîşekar hem ji amîretê yê modern dumayekê bi çi têt? Parey têt. Yanî ev ê sê goşê bi kêmatî, bi kêmatî ev ê sê goşê lazim e te ve hebe da tu medyayeka modern pêşkêş bikî. Dimîn tu li wê rê wergirê te, guhdarê te, bînerê te, xwendewarê te ka kî ne? Yanî ev ê dikin. Erê eger vê rê astê wî jî astekê astekê nizm bit yan ji her li dinyayeka dî bijît tu hema her bo bêje ma tu bo dîwarê xwe daxilî. Ew xwe bo nimûne eger miroveke hecdotyariyê diket tu behsê siyasetê bo bikî Tişt te wernagirît. Wernagirit. Kesekê ey heş stranê û heş xweşiyê û heş bernameyê tu şo diket tu tu bo em bêjîn şera derbêxî. Hez na berê xwe nate te. Hema dê li wî rî be. Kesekî hey berê xwe te filma tu bo bernameyê em bêjîn yê civakî dertêxî berê xwe natê. Ev jî li vêrê şol pê divêt yanî hem bîner bîner ku em bêjin bînerê te wekî dî jî lazim e tu tiştekî ji van rengê dî em bêjin ji vê pêkhata dî û pêşkêş bikî li astekê bilind bit û te bînerek ji hebit em bêjin lê karlêkî navbera te wî de hebit. Eger te bînerekê karlêkî yanî wî karlêk nekin bû çi ye? Zor can. Doktor divê peywendî wergirim vegerme be. Kak Abdullah êvar baş. Êvar baş te xweş te çanî. Ser çavêt min zor zor spas. Dê sax bin belê xira tuna mêvanê te dikim. Zor zor spas. Helbet rojnamevaniya serdem. Belê. Belê min vêre pirsiyarek heye. Belê. Belê ez teknolojiya nû ke teknolojiya nû ke çend karîgerî li rojnamevaniya serdem kiriye. Erê mifa jê wergirtiye an jî zerar lê kiriye. Belê. Zor zor spas bide kak Abdullah. Doktor êkiş pisyarên me bû dibîtin gelek cara dihête gotin ku em bêjîn teknolojiya vê gavê û pêşkeftina vê gavê em bêjîn yan em bêjîn rojnavaniya elektronî wekiriye ku ev rûke berê xelkî li rojnavaniya kaxezê û radyo ne û em bêjîn TV û heta dîmayê bête ladan bo vê em bêjîn karê rojnamevanî. Baş e me îstîfade lê kiriye me zaniye wekû me vê bi kar bînîn yan jî ev e şîrekê du ser bû hata di nav me de em bêjîn me nezanî bi kar bînîn ku dijî me hate bi kar înan me bi xwe dijî xwe em kar înan. Ne tu zanî dîtina min dinya dê pêş keve dinya ya di livînê de vêce em bi rawestîn ew muşkîla me ye. Dinya hera pêş dikevît. Babet wesa ne yanî gelek caran dibêjin ew xwe dê bêjin gelek caran dibêjin em bi xebira nifirîn li dinyayê dikin xebira dibêjin dinyayê û çiye vadiyê. Dinya naraweste dinya pêş dikevit tu rawestî ew muşkîla te ye dimînî paş ve may. Êkiş eger tu berê xwe dî mêjûa da wesa berê xwe dî ne ji dumayekê dest pê da ji destpêkê dest pê bikîn. Destpêkê rojnamevanî çawa dest pê kiriye? Bo nimûne ez ê du nimûne bîra min êk li Çînê êk ji li Yunana kevin. Li ser patayekî ser patayekî nivêsîn bi dîwarî vedikirin. Her kesekê ta dixwend. Xwendinek bi herabtir fermanê paşa û qral û Dê wêrî jî bît kes nabete çi erda. Nexêr ne. Ew cih herekî vê tiştekê bizanî dî ji te wê. Dîwarî vedikir ew dê ew ê vêya ba an ji çend dîwareka vedikirin ka çend bûye. Mesela îhtîmala çar pênc danek jî çêkiribane. Ew fermanet hatine wadî. Yê te eger ez xelet nebû yê Yunanê ser sifrî dinivîsîn. Em bijîn parçe sifrek hebî têt kolan pixetî têt kolan da bijîn eve misin Qeyserî ya hokirî ya hokirî hokirî an dê hokite ye û deynane cihekê giştî xelkê dixwand. Hingê eve şiyan bîn. Îhtîmal eger Someriya jewadî kiriba da hinde tepkê teqinê da û sayê te nivîsîn ev jî cihê melûmê de dana. Ekî li binekî da deynin da ser wî li binî nivêsin ewî li binî ji îhtîmala vêje îhtîmala qelan diban û îhtîmala ji ne da deyne cihekê giştî xelk dayete ser wî tepkê em bêjin wî teqinê wî li binî xwînin. Bes evro çi lê hat piştî hingê Gutenberg hat, piştî hingê nizanim çi hat, piştî hingê kompûter hat heta dumayê. Hema tu wextê min de, emrê min de wextê qelem û deftera bî, piştî hingê kompûter hat. Vê gavê jî ew li bi nehata berîka me de. Vê gavê teknolojiya ya ya gehiştî wî hedî tu dê axivî kompûter bi xwe dê bo te nivîs. Rast. Yani em gehiştine wî astî. Tu xwe vê re negehînî dê mînî her qelem û defter. Yani Qelem û defter êdî bi kêrvî zemanî xilas yanî zemanê wan xilas bi rastî. Ji ber hindê vê gavê telefona te telefona te rojnama te ye, govara te ye heta du mahiyê. Telefon ya destê her kesekî ne. Pêdivî em xwe digel vê biguncînîn. Eger em xwe digel neguncînîn dê xelkekî dî xwe digel guncîn tu tu dê cumhurê xwe ji destê xwe dî. Ji ber hindê jik ez dibînim gelek gelek gele pêdiviye Em medya elektronî yanî bi germî ne bi saliya vê gavê. Hinde genc bi xwe biçin malperekî vekin an nizanim çi heta dimahiyê yan ji hindek kes vekin bo wekû propagandeyeke kesî yan bi xwe hindek niza tişta tê de binivîsin nexêr. Ez dibînim vê gavê gelek fere em evê dibêjine xwe medyakar Tû biyavî de germî biçin nav de. Yanî evê evê mifayekê mifayekê diyê heye. Mifayê dî çi tişt e? Ev xelkê vêga behra bitir Facebookê de yan ji Twitterê heta dumahiyê em bijîn rengê evê medya elektronîk û şol dikin. Ji bilî xelkê biyanî yê yê Kurdî bi rastî te divêt astê wê gele nizm e. Yanî kêm care tu dê kesekê astekê bilindê akademî yan jî zanistî yan jî yê şehrezayiyê û têgihiştinê dê van biyava de bînî. Behra pitir hindek genc in. Hindek genc in behra pitir ji astekê nizmê gotina ji tê de belav dikin rastî. Rast. Eger ev xelkê diyê medyakarê pîşekar yê fehma çûn nav de dê astê wî jî bilind bit û dê pitir cihê baweriyê jî bit. Yanî gere cara ez berê xwe dime Facebookê dime eger tu berê xwe diyê gere carayê bî cihê xebergotinê. Rast e. Yani bes xebera dibêjin ê ku divêje bi xeberê astekê gelek nizm li kolanê jî nayê negotinê ew xebera îhtîmal e. Ji ber çi çunkî wextê tu ê ku dibînî îhtîmala astê xebera ji biçekê bilindtir bit. Bes wextê mirov ê ku du nebîn tema çi bêj dê durist e dibêjit. Û tu nizanî kê jî diaxivet. Ji ber hindê jî astê bes eger medya karê yê astekê bilind yê şehreza çûn navî biyavî de dê astê wê jî yê te bilind kirin. Çunkî bo nimûne eger tu sibayî tu çûyt nav wî biyavî de bo nimûne li Twitterî te bernameyê xwe pêşkêş kirin. Te vê te nevê xelk te nas dikit. Wextê xelk te nas dikit xwe tu astekê nizm nişê pêşkêş bikî. Bes eger gencekê sinêle yê herzekar wala dî tiştekê ne bi dilê wî hemû dê xewra bêjtê. Kes ji bo wî jî nexeme her bo eger xelk navê jî zand bo wî Wekî cenabê te got yani kes nizanî her kî ye ev e yani. Belê tu nizanî kî ye. Ji ber hindê jî ew astê nizm e. Bes eger xelkekê têgehiştî û yê fehma û yê berniyas û yê em bêjin yê dinyayê û jiyanê bigehet çû di navî biyavî de astê wê jî dê te bilind kirin. Ev e ji helbet di xizmeta paşerojê de ye. Çunkî behrabtir gencên me vê gavê hemiyê çûyne wî biyavî de. Me me di bineret de xwendewarê perî gelek nebûye yê kitêbê wî yê wadiyê. Ev xwe kêm bûye. Bije cîlê nû hat hema hemiyê çûye em bêjin şaşê û elektronîk. Elektronîk. Ev va hanê welê dikit ku eger em xelkekê bi ast bilind nebîne tu biyavî de em di îhtîmala gencê xwe ji dest bidîn. Ev xeter e. Zor. Doktor, zêdeya hosaya dezgeha ev rû ke zor dezgayên ragihandinê me hene, eynî sehkeyê heker fezaiya bigirî û heker rojname bigirî û heker em bêjîn radyo ne û heta dîmayê gelek in, me gelekê teyîn. Bo me Herêma Kurdistanê û halê ev rû ke em tê de dijîn. Ev geleke baş e me hebin, hosa wekî ku cenabê te gotî pirto belav e, yan jî kêm kême bin û ew kêm kême rêk û pêkkirî bin, bin çavdêriyekê bin û desthelata çareya durist bin, kîşik bo me baştir e. Yek dê televîzyonekê veke dê biştê bira sed kesê li vêrê dewamê dikin, boçî dê em girîn? Bes belku ew zerarê bigehîn te 200 kesê dî çinku ew ê hindek peyva dibêjît, xelkek pê dil narehet bû, xelkek pê êciz bû, girjî kefte cadê û heta dîmayê kîşkên va baştir in. Xwe tu dizanî ev xwe babet tu neşê bi vî rengî nizanim yanî mirov neşê di biryarê de dibêjit wala hema dê dergehî van girim çikî sîstemê qanûnî yan ew sîstemê ku Herêma Kurdistanê pê razî bûy sîstemekê vekiriye di vî biyavî de yanî eger em giştî berê xwe dînê alê aborî Kurdistan herêmeka vekiriye ji alê siyasî ve Me çend têbînî ser hebin, bes dumahîkê sîstemekê demokratî hatî hilbijartinê. Em ê hilbijartina dikîn heta dumahiyê digel kêmasiya hemiya, bes dumahîkê ji tevê te nevêt me sîstemekê demokrasiyê li Herêma Kurdistanê heye. Evê henê tevê te verêja wan li aliyê ragihandinê û medyayê jî tevê te nevêt lazim e tu îtirafê bikî ku tu wê azadiyê bidîye xelkî ku yan jî bidîye aliyê siyasî yan jî bidî kesa ku bi xwe medyayekê çêkin yan jî em bêjîn renge kanalekî çêkin ku tê re digel xelkî bi giştî baxivin. Ev e qanûn, qanûna Herêma Kurdistanê vî mafî dide. Ji ber hindê tu neşî bêjî ez ê wala berteng kim. Bertengkirin te vê tene vê çarçovekirin îhtîmala gorey te am gorey min dê corekê baştir jê çêkim. Bes kî dibêj bo xelkê dî durist e ev gotinanê. Yani bo nimûne ez ê bêjim ez ê Ez ê rojnamevaniyeka em bêjin ya sekular ya elmanî çêkim bûn. Yanî fesla dînî û dewletê. Bes îhtîmala hizbeka siyasî dê dibêjin nexêr tu xeletî ez ê ez ê rojnamevaniyeka dînî çêkim û min divêt hukmekê dînî li vî welatî hebêt. Bo nimûne. Wextê ez bêjim ez ê îlla rojnamevaniyeka serkular çêkim mana wê min zorî evê dî kir. Wextê ew jî bêjt ez ê îlla vê çêkim ew jî zorî kir. Ji ber hindê te divê te nevê lazim e tu vê hemerengiyê evê hemerengiyê parêzî. Dumahîkê jêk dumahîkê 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 jiyan hemereng e. Rast. Ciwaniya jiyanê jî bi hemerengiya wê ye. Û mirin çi tişt e? Mirin êk reng e. Ez ez vê her car dibêjim. Ew tiştê gele rengîn bit mustehîl e mirî bit. Wextê wextê tiştekit mirit êk rengit bit bes wextê sax bit gele rengî tey. Ji ber hindê jî civak, komal, awadî bi vê heme rengiyê ciwan e û lazim ev heme rengiyê bête parastinê. Bes dimîn tu li wêrê dimîn tu li wêrê xelk. Xelk wextê televîzyonek hebit kes Guhê xwe ne tê, kes berê xwe ne tê, kes her nizan navê heye an nîne. Dimayekê ew ê ser şor dikin, dimayekê dergehê wê girin ma diçikin. Bêzar bît. Rojnameyek wextê xwendewarê wê nebit her kêm bî, kêm bî, kêm bî heta mana sed du sedek. Dimayekê ew ê piştevaniyê li wê rojnameyê dike cih dibêje babo rojnameyekê 200 mirov xwînin dibû çi ye ez hin mesrefî lê dikim. Dê dergehê wê girin. Li vêrê ha ev hevirkiyê çêdiket. Yani ev hejmara gelek zêde renge hevirkiyekê jê diket ev hevirkiyanê bi sebebê hindê ku corekê baştir jê çêbin. Ji ber hindê ez ne digel girtinê me, ez digel hindê wê hevirkiyê me. Ew hevirkiye wextê wextê pês ket dê corekê baştir jî çêbin. Ev corê baştir ew e ku em ez tu xewna pê vedibînim. Zor. Doktor, vêrê min vê vê pisyarê cenabê te bikim her çende piçeka dirêj e jî. Yanî rojnamevan dê xwe çêket paşî dê hête dezgaya ragihandinê yan dezgaya ragihandinê dê rojnamevanî çêket û paşî dê kar pêket yan jî di van salê dawiya de me peymangehên hîn peymangehên em bêjin rojnamevanî ew dê çêken û li ser dezgayên ragihandinê yanî piştîngî wextê hate çêkirin her êkê çû cihekê bi xwe kar ketin azad e. Yanî rolê kê ye rojnamevanî çêket? Rolê me ye dezga çêkin, rolê me ye em xwe xwe çêkin paşî bijîn yan jî me peyman ke. Xwe berê me vêt me nevêt heta van salê çûyî jî Kurdistanê me çû ne enstîtût ne kolîj nebûnî medyakariyê. Otomatîkî kê hat nivîser dibûne rojnamevan. Yani evê destê nivîsînê heye, evê heş edebî û nivîsînê dikin, ew dibîne rojnamevan. Bî rojnamevanekê temam doktor. Helbet ne. Tu zanî li dinyayê hemiyê ji wesa ne. Tu bawer kî carekê min amarek heger ez xelet nebim ya Brîtanya ya van salê çûyî mîna derê. Ew ê li medyayê kar dikin behra pitir ne ew in ew ê derçûyê kolîc û enstîtûtê ragihandinê. Ez a Brîtanya an Emrîka yek ji wan a dibêjit lazim e derçû bit. Yani ferz dike tu ji ber hindê ji her ew in. Bes li welatekê dî yek ji wan her dike bîra wî bi duristî nayêt. Rê dide her kese şor bike ji ber hindê jî rêjeya ew ê ne derçûyê peymangeh û kolîcê medyakariyê ew pitir kar dikin. Li vê rê em diçine wî babetê dî. Erê kolîc û peymangeh. Polîc wekû fêrkirin, wekû fêrkirin ya pêgihandin û rojnama rojnamevanî wekû behreyeka behreyek bêjin yanî wekû em bêjin behre diyar e wekî. Belê belê. Yani navbera behrê ku mirovî şiyanek heye her kesekî nîne. Bo nimûna şiyana danûstandinê, şiyana dîkir, şiyana axiftinê. Ez bi xwe behra xwe dibêjim ez bo nivîsînê pêstirim ji axiftinê. Rast. Min şiyana nivîsînê Her êk wekî xwe dizanî dikat. Bo nimûne yani. Belê belê. Êkî dengê wî xweş e behra dengxweşî ye. Bo nimûne. Yani vêrê ew behreya ya ku vî biya vî de şor bikit digel enstîtût û kolîc ku şiyanê wî dikezêxin baştir lê dikin pêş de bin. Bes erê ew xelkê çi te enstîtût û çi te kolîca behra pitir ewana ew behre heye ku li wêrê bête pêşêxistin yan jî li ser rêjeya an têkirayiya numrê tu yê yê amadeyiyê yan em bêjin sala dumayiyê ji xwendina 12 yan sala 12 hind hat çû wêrê. Çû wêrê. Bawernamê wergirê. Al vêrê li vêrê ev e gelek giring e. Li derve li gelek welatan şertê zanînê tu biya vî de gelek giring e. Yani bo nimûne heta tu biçî kolîca nojdariyê pêdiviya te backgroundek hebe, te hindek made xwendibin ku girêdayî nojdariyê bin û tu di wan made de baş bî da bî nojdar. Heta tu bê endazyar pêdiviye te hindek şiyanê endazyariyê berî kolîca nojdariyê te hebin tu yê biya vî de. Bo nimûne tu fîzya zîrek bî, tu matematikê zîrek bî heta dimayê ji van şiyane. Ku pêdivî ne li wêrê. Tu te eqlekê hunerî hebit. Te dîtineka hunerî bû we dî hebit da tu endazyarekî zîrek derkevî da tu şê avheya çêkî dîtineka hunermendane. Bo nimûne yani wekî dibêjim. Li vêrê erê enstîtût û kolîcêt me ewan kesa werdigirin ew ê pêşwext behreyeka nivêsînê û destê rojnamevanî heye. Eger ev ev eve hebin bo nimûne bes wan wergirt ev ê ku li biyavê medyayê kar dikin bi dîtina min heta not sadê ji ew ê diçine wêrê dê dumayekê medyakarê di bajê derkevin. Bes mixabinî behra bi tê ser têkirayiya numrê wan tête wergirtinê. Wextê têkirayiya numra bit îhtîmala 20 sadê rojnamevan jê derkevin 80 sadê biçin bi xwe şolekê dî bikin. Her îhtîmala gelek ji wan her nizan her rojnamevanî çi tişt e. Bes çine wêrê ku em bijîn bi xwe bawernameyekê wergirin û bi dîwarî vekin bêjin ez derçûyê kolîcekê me an ji derçûyê enstîtûtekê me. Subahî li erdekê li dîwanekê we damezrandinê. Nexêr da bê damezrandin ji li erdekî. Zor. Eva henê li vê rê vice em bijîn dualî ye bes em neşên rolê kolîcê û enstîtûtê kêm bikin. Wekû em bijîn wekû wekû dezgehekê akademî bo pêgihandinê û bo fêrkirineka zêdetir û baştir a akademî di vî biyavî de. Ji ber hindê jî berhemê wê îhtîmala vê gavê diyar nebûye. Yanî bo nimûne enstîtûta ya me ya Duhokê berhemê wê ji te berçav nîne gelek. Bes îhtîmala piştî pênc salê dê hêdî diyar bit. Îhtîmala îhtîmala bîstî medyakarê pile êk bo te bo te berhem bînit. Li vêrê de mîn tu li wêrê astê xwendina wan, astê mamostayê dersa dibêjinê ka çend ew bi xwe jî pîşekar in di vî biyavî de. Helbet digel gel wextî digel wextî min bi xwe baweriya heye ku ev dê rolekî gêr in. Bes dumayîkê dumayîkê çûkî medyakarî karekê roşenbîriyê, hunerî, yê edebî heta dumayî ye ji ber hindê jî behre pê divêt. Yanî mirovê di behredar nebin di biyavê vî biyavî de ez bawer nakim medyakarê di baş jê derkevin. Pêdiviyê tu hejê bikî û te şiyan jî hebe da tu bişê medyakarekê baş derkevî. Enstîtût û kolîc tinê têra nakin. Bît pêngava êkê bît bû te yanî danana ser sikeyekê Nexêr şiyanêt mirovî dikezêxin, şiyanêt mirovî dikezêxin deyne ser rêkê û tiştê durist nîşan mirovî din. Tiştê baştir nîşan mirovî dit. Yanî wextê tu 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 biçî enstîtûtê yan tu biçî kolîcê çar salan du sala bixwînî te vêt te nevêt çawa rojname derdikeve, çawa televîzyon kar dike, çawa radyo şol dike, dê çawa bînerî rakêşî, dê çawa bandore, dê çawa dengê te ew şêwazê axiftina te dê çawa bandorê li guhdar û bînerê xwe kî, dê çawa serederiyê digel rewşeka em bijîn ya tengavkî vê nege ez hinde pirsiyara hinde bersivêt ne bi dilê te dime Kadê min çi red fiil hebî wî halê. Dê çawa zanî ewî helwestî bi xwe wesa wesa çêkî ku ber û vaş tu hizir û bîrê xwe yanî em bijîn ser min ferz bikî û bidiye bînerî heta dumayî ji van tişta. Eva hinê li kolîcê helbet dê dê baştir însan fêr bit. Bes lazim e berî hingê wekî min got te ew bagira û behre hebit. Zor. Doktor daymen berev dîmahêkê ve çû. Heger cenabê te peyveka dîmahêkê hebî tu şeyî kerem key. Xwezî yanî ez ez çê bibêjim yanî ez ê vê medyakara xwazim ne ji dezgehê me ragihandinê bi giştî çukî helbet min ewilî jî got ez vê gavê jî bêjim dezgehê me ragihandinê pitir pitir dûvelankê siyasetê ne bi rastî bes medyakar dişêt ji astê siyasetê biçekê bilindtir biçit yanî em bêjin ji kadirekê hizbî berteng hizir bikit bilindtir bit li vêrê Welatê wî, netewa wî li pêş çav wergirit û her reftarek, her nivîsînek, her gotineka di medyayê de dibêjit, pêdivî ye avaker bi bo van herduka, bo neteweyî û bo niştîmanî. Her wextekê di vî xalê, vî ji van herdu xala bi dîtina min, heger ji van herdu xala derket, dimayê ev ce ne xelk bo wî xem e, ne niştîman bo wî xem e, mana ew tenê bi xwe xem e. Ji ber hindê jî bi dîtina min şerm e mirov bêjte wî medyakar jî. Doktor. Zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor spas. Belê bînerên hêja, vê çendê em gehiştine dîmahîka xeleka Evrûkeya bernamê hewe êvara Badînan. Hîvî dikem em şevin pîçek xizmeta hewe yên berêz bikeyn. Heta em û hîn û xelekên dahatiyên vî bernamey jêr çavdêriya Xwedayê mezin de em bi xatira we.